مرحبا تماشاوانين ميدياسكوب تي في كورتا هفته دس بيدكي ايوارا بخير امي بنوچه كي گرم دس به برنامه خو بكن وي هفته كونسيال لشكري يام من بيچه لسر ايرشين تركيه برياردا كو روجاواي من بيچه بده دستي حيزن رژيمه وي واريجي هات ديار كرين كو حيزن رژيمه در باسي گوندين حيزن سوريا ديموکراتيك ين والا بون لشکری یا من بیچه بریار دا که گندین دنابرا اوسوی و یپیه ده بده دسته رژیما سوریه. ده داخویانیه ده کنسیه و ساگود. جبو پارستنا سویلن و جبو که او بشر تو مرجه نباش ای شر باندور نبن جبو اولهیا من بیچه و جبو حولدانین ارتشا ترکیا داگر کرنا اردا سوریه والا درکوه وجبو آرمانجین مین مجبو تباهیا گلین سر اردا سوریه دایه برخواه و کنسیا لشکری یامن بیجی جبو اموان آرمانجین خوبیک بینن ام پاراستنا هریما دنافبرا هیزین مین لروجاوای من بیجی و چتین با ارتشا ترکیه و گریدایی لگور تفاقا که مببر پرسیارین و رس رچه کریه بو هیزین رژیمه دیدن پشتی وان بویران وزیر تکلین در و مولود چاوشولو داخویان یک و ساده. مگوتو و هکه یه پکیج من بیچه و نکشه عملیه خن. دما افتشت پیک دهاتن ارتشا سوریه قلحا پالمیرای کلیجیه که گلکی استراتیجیک دسکنه بدست خست. لحیلادن یک جی باشترین کمتانین کوالیسیونال دیجی داعش ستفن تاونسند داخویاند که ده 27 سباته ده روسیای بی حمدی لبن بیچه لحیزین یپگی بمب باران کریه. وزیر پاراستن ی روسیه سرگئی شویگو جی اف ادعا دروانده بو. بله تماشوانین هیجا وکی تیزانین بارزانی هفته بوری هات بو ترکیه و چند هفتیتن پیک آنیت بو. هرگلیم و نوچه ید پاکیت اکه میا دنده یه. لی تشتی عجب اوکو پشتی بارزانی هات ترکیه ایرشی من بیچه کر و پیشمرگه جی ایرشی شنگاله کر Aydın Selcan, Lisserve Buyeri Ağabey. NKS Pişkiriya PDK u Barzanit ki u 1500 Pişmergen Roj en NKS li Reveberiya Haremi ya Kurdistan'ı hadın perverdik girin. YPG jin ne hila u Pişmerge ve gerin Rojava. Pişti Seredana Mesut Barzani ya Türkiye u hevditinin bi Seruk Komar u Seruk Veziri Türkiye 1500 Pişmergen Roj derbasi khane sonra neziki şingali bun. و او در وی گاوی دبن کنترولا یه بشه یا بدریج ناوی خواه یکی نیم بر خودانا شنگالی ده و یه بشه جعالی هپگی به هاتیه پرورده کرن وقتی گوتن پوچون چه نبویه لی بویرین نخوش قبمینه نها پشمرگه دچن خانه سوری لی هنه کودیتن پیکاتن و وی گاوی آرامیه که یه پدکی دبیجه چاوکو امچون کوبانی جوو پشگیریه و پشت کوبانی خلاص بویی محیزین خواه و کشاندن لورجی هپگی نهیلا دعاش ازدیان بکوشه و وان او خلاص کرن و وان یکنه برخودان شنگار لدارخستن و او دکارن لور بمینن لدوی دبن کنترولا پشمرگی انده بن و دوی هپگی جار اگدی و یه رجیه خواه و بپاش و بچه هپگی جید بیجه ایدی ازدی باوری پدکه ناکن جورگو حیزن پدکه جور رویا بون دما دعاش حاطه بو ازدی دینداری هپگی نه و تو کس نکاره مجوه داری در بخه مشید طرفندن قتلیامونو انگلمک üzere هفته بوری سروکی ریوبریا حریمی کردستان مسعود بارزانی ها ترکیه و به سروک کمار اردوخان را جویا پشتوی جوینیجی لانقره به احمد ترک و سر ساقق را پاشیجی به سروک وزیر بینالی یلدرم را هفدیتن پیکانین هیجای گوتن یکو پشتیوان جوین و هفدیتنان قیوم هات سر شارداری آگریه کرم بکن امل هرگلین سردانا برزانی بنیر سروکی ریوبریا کردستانا عراقی مسعود بارزانی روژا سیشمه لانقریب احمد ترک و سر ساقق را هفدیتن چکر بارزانی جا احمد ترک را گوت در باس بویبه پشتی هفدیتن چار روژان قیوم هات سر شارداری آگری و سر ساکک جی وک هده پییندن جی سر کاری خو هات را کرن. پشتی وی بویره سر ساکک بشتاری میدیاسکوب تیوی بو و لسر بویرین داوی آخوی. بگو من سردانا بریز بارزانی گلکی گرینگ بو.
Armancı gibi seredani, mesele yapırskirika kurdan bu ve mesele hata hıftın. Jiber veji, duh ez ubrez Ahmet Türk me hevditin ekbek ani. Jimbej veya hem hevdin alsın. Gava evde Türkiye, ev bu mera hevditin ekbektine u gava hem diçin em bevi reddi civin. Ev bu demeki gelek direş ku lehareme pevçun hene u eme çava ve konaha pevçunan guherinin konaheki aşitiye. Eme çava ve gerin sala 2013'de. Jiber ku de sala 2013'den de ocalan de nevroze de gotu bu edi dema çekan qatiya u de veben beden kirin. Ve de mi heviye aştiye gelek geç bu. Henge brez var zanici pişkiri da bu ve konakhe. Le mekhabın ev 2 sala disa pevajı eki hovane de spekir. Mejya vakıft. Eme çava ve gerin sala 2013'den. Ve eme çava ve velati ji behra xwînê dixilas bikin. Ji xwe beriya hatina xwe, wî gotir bû divê hevserokên girtî bên berdan. Wî got heke tiştek hebe ez ê bikim û ji destê min çi tê ez ê dîsa bikim. Wî ji got em di demekî dijwar re derbas dibin. Wî got divê çareseriyekî bê çekan bê peyda kirin. Di derbarê hatina Barzanî de, nivîskarê rojnameya Hurriyetê Deniz Zeyrek jî îdia kir ku di hevdîtina Barzanî û Erdogan de 3 mijar hatiye nîqaş kirin. Zeyrek gotiye, Barzanî hewl daye ku Tirkiye îqna bike ku Kurdistana Iraqê bibe dewleteke serbixwe, lê Tirkiye nehîştiye ev mijar were ser masê jî. Li gor Zeyrek, di navbera xeta Enqere û Erbilê de têkiliyên ticarî jî pêk hatin. Mijara duyem jî tekoşina li dijî Daesh bû. Mijara seyem referandum bû. Zeyrek iddia dike ku Barzanî têkiliyên xwe yên bi eşîrên li herêmê re bibîraniye û diyar kiriye ku ew dikare piştgiriyê ji wan bistîne. HDP bi civînên li Stenbûl, Amed û İzmîrê dest bi kampanyaya xwe ya referandumê kir. Civîn bi beşdarbûna wekîl û rêveberan pêk hat. Ew ê slogana kampanyayê bibe tenê na be be. Di civînên HDP de li Stenbûlê Filiz Kerestecioğlu û Osman Baydemir, li İzmîrê Sırrı Süreyya Önder û li Amedê jî Leyla Güvenê axift. Wekîl rêveber saziyên civaka sivîl û gelek kes beşdarî civînên nasînê bûn û destpêka xebatên referandumê hatin da. Xebatên referandumê yên HDP dê bi duruşma tenê nabe û bi 6 zimanan wê bê rêvebirin. Sirrî Süreyya Önder di civînê de bisaxivî. Ew ji bo erê tenê sedemekê ji me re dibêjin, lê me ji bo nayê bi milyonan sedem hene. Ew bi 14 sala ew iktidarê bi rêve dibin. Tiştekî nema wan nekir. Dibêjin xweda me efû bike. Welî welê tiştek nehêle. Gel ji we bêzar bû û wê ji we re bêjin na. Em deyndarê bira û rêhevalên xwe ne, ji ber vê em ê bêjin na. Îro bi esasiya xwe em ê ji neqanûniyê, bêhiquqiyê, îşkenceyê û zordestiyê re bêjin na. Na ji binpêkirinên azadiyan, na ji girtina hevserok, vekîl û şaredaran. Akademisyen Dengin Ceyhan Piştihad Berdan li ser Twitter'e performansekî xwe parvekir. Kerem bikin, em lê binêrin. Yek ji akademisyenên zanîngeha Hacettepe'yê Konservatuara Dewletê, piyanist Dengin Ceyhan bi iddiaya ku li ser torên civakî heqaret li ser Komar Recep Tayyip Erdogan kiriye hatibû girtin. Piştî vê dozgir İtiraz li vê biryara girtinê kiribû û ev îtiraz hatibû qebûl kirin û Dengîn di 24 sibatê de hatibû tehliye kirin. Piştî hat tehliye kirin, piyanîst Dengîn Ceyhan li ser şerefa gihiştina piyanoya xwe bi navê em gihiştin hevdu tweet avêt û vîdeoyeke xwe parve kir. Di vîdeoya ku Ceyhan bar kiriye de Ceyhan berhema Chopin ya do diyez minör u binave nocturne li xistiye.
Ebrehim, de filmê piyaniste gelekî navveda bû. Film, serboriyên piyaniste cihû, Wladyslaw Spilmanê di şerê cihanê yê duyemîn de ji naziyan reviyaye ve dibêje. Jibo nûçeyeke hürriyetê li serdozgeriya Bakırköy jibo hürriyetê dozek hatibû vekirin. Lê serdozgeriya Bakırköy ev dosye şand serdozgeriya İstanbul jiber ku ew difikirin ku ev doz di çarçoveya dewanên terorî de bû. Dozgeriyê lê pirsîn ji rojnameya hürriyetê vekir û biryarda ku divê ev dosye di çarçoveya tavanên terorê de bêdîtin û ji ber vê yekê jî dosye vê ji aliyê serdozgeriya komarî ya Stambolê ve bê nirxandin. Rojnameya Hurriyetê Şemya Çûyî nûçeyek di derbarê qerargahekî di nav artêşê de bi çavdêriyên xwe çêkiribû û wek sernivîs veşandibû. Sernavê nûçeyê jî qerargah jê aciz e bû. Piştî rexneyên rojnamevanên nêzîk iqtidarê, Serokwezîr Binali Yıldırım jî gotibû rojname dixwaze hikûmetê bîne rêzê. Serê ewil rojname xwe paras, lê piştî bertekên Serokkomar Erdoxan û Artêşê wan lêborîn xwest û got ji ber xetayekî edîtorî ew tişt pêk hat. Başê jî di derbarê rojname de lêpirsîn hatibû vekirin û gerînendeyê weşanê yê giştî Sedat Ergin ji peyvirê hatibû girtin û Fikret Bîla derbasî ciyê wê bû. Li Espanyayê zanistan derziya Aydisê dîtin. Ew 3 sale li ser vê derziyê xebitandin û eger ew ser bikeve ji niha pêve nexweşên bi nexweşiya Aydisê vê bikarin bê dermanên rojane bijin. Ji bo tedawiya Aydisê ya ji aliyê vîrusa hîvê çêdibe li Espanyayê zanistan dermanek çêkir. Kesên ku ketine bin tedawiyê, 6 meh piştî vîrus buan ketiye dest bi dermanên antiretroviral bi kurtenavê xwe IRV-yê girine beşdarî vê xebatê bûne. Û tesîrên vî dermanî ango IRV-yê jî gelekî giran in. Zanistan çavdêrî kirine ku piştî 3 derzî li ser hev li wan ketiye û bi karanîna IRV-yê berdane, 5 heb ji 13 nexweşên bi hîvê ji vîrusê pak bûne. Di 3 nexweşan de jî di nava 4 heftan de hejmara vîrusan kêm bûye. Ji bo 5 nexweşên mayî jî di navbera 6 û 28 hefteyan de bêdivî bi IRV-yê nebûye. Piştî demekê vîrusan dest bi zêdebûnê kirine. Lê ev zêdebûn ne bi qasî ku bandorê li ser tendurustiya nexweş bike bûye. Daniel Doke li ser nexweşiyên sîstema jêbaşiyê, alerjiyan û nexweşiyên belavok dixebite ji bo kovara sayensê axivî û sagot. Encamên van xebatan mirov bi hêvî dike. Lê bi rastî jî gelekî dijwar e ku yek fêm bike bê tiştê ku bandorê li ser vê dike çi ye. Û her wiha divê bêdiyarkirin ku IRV-ya wek kokteyla Aydisê tê zanîn, bandoreke çawa li ser vê dike em nizanin û divê ev tişt bê lêkolînandin. Komisyona Venedikê ya raçavkirina guhertina maka kanunê rapora xwe weşand. Li gorî vê raporê, Tirkiye her ku diçe dibe rejimeke otoriter û kesekî li ber vê bisekine jî tune ye. Di nûçeya rojnameya Alman Süddeutsche Zeitung-ê de rapora ji aliyê Komisyona Venedikê ve ji bo guherîna maka kanunê hatî amadekirin ateşkerekirin. Komisyon ew bu demekî dirêj xebat û raçavên xwe dike û wek encama wan xebatan raporek derket holê. Li gorî raporê Pergala Demokratîk a Tirkiyê bi awayekî dramatîk ve bi paş ve diçe. Tirkiye ber bi otokrasiyê û rejima yekkesiyê ve diçe. Rapor diyar dike ku sazî anko mekanizmayek tuneye ku rejimekî wisa asteng bike û di guherîna make kanûnê de jî cîna gire. Her wiha parlamento darazî jî ji holê radibe û piştî vê guherînê
tü sazî nikarin serê komarê bêhilbijartin ravestîne. Referanduma guherîna makê qanûnê di nav şert û mercên rewşa awarte de wêbê kirin û di raporê de ew yek jî tê rexnekirin. Li gorî raporê azadiyên siyasî gelek hatine sînorkirin û ji ber vê yekê jî şert û merc nînin ku referandum bêkirin. Di encama raporê de jî têxwestin ku heta Tirkiye rewşa awarte ji holê radike, divê referandum bê taluq kirin û ev sînorên li ser azadiyên siyasî bên rakirin. Muhabirê Alman yê rojnameya Die Welt yê di bin çavandê hat girtin û vê bûyerê jî peywendiyên Almanya û Tirkiye xera kir. Li ser vê yekê me jî li gel rojnamegera Doşwelê deyar Akalê axift û vê li raçavên xwe li ser Medyascope TV-ye got. Kerem bikin em lê binêrin. Girtina rojnamegerê Alman Deniz Yücel di nav nûçeyên Alman de di rêza pêşinde ye. Ujbo rojeva siyaseta Alman jî mijara pêşîne. Piştî Yücel hat girtin, ji hukumeta Alman li ser hev daxuyanî hatin. Serokwezîr Merkel ji bo vê girtinê got ev bûyereke bi êş e. U got ev biryara girtinê biryareke serxweçûyî ye. U got ez li ber vî tiştî hêvîşkestî bûm û ji bo ku Yücel darizandineke adil û hiqûqî bibîne, ew ê hewldanên min bidomin. Daxuyaniyek tund jî ji serokê Edaletê yê Alman Maas hat. Wî jî got ev biryara girtinê biryareke serxweçûyî ye. Û serokkomar Erdogan qest kir û wisa got. Ewên ku dixwazin li Almanya derkevin ser dikan û fikrên xwe beyan bikin, divê bihêlin li welatên wan jî her kes karibe fikrên xwe beyan bikin, azadiya dadê garantî bikin û di nav sînorê dewleta hiqûqê de bimînin. Wezîrê têkiliyên derve yê Almanyayê Gabriel jî wisa got. Li Tirkiyê serdemeke hezîn heye. Partiya Çepkir ya Alman jî di derbarê vê mijarê de ket nav tevgerekê. Xwestin ku li meclîsê bo rojnamegerên girtî yên li Tirkiyê rûniştinek taybet were kirin. Em aniha meraq dikin bê ew ê trafîka diplomasiyê ya di navbera Tirkiye û Almanya çawa be. Û ew ê ev dengijîna têkiliyan çawa bidawî bibe. Ji xwe van mehên dawî têkiliya di navbera her du dewletan gelekî vekişiyayî bû. Em ê bi demê re bibînin bê ew ê girtina rojnameger Deniz Yücel karîgeriyeke çawa li ser vê têkiliya vekişiyayî bike. Wêneya Ghone Maghît ya bi navê La Corde Sensible li mala Muzayede ya Kristiye hat firotin. Ev tablo, tabloya herî biha ya Maghît ya heta îro hatiye firotin e. Biha wê jî 18 milyon dolar e. Wênesazê surrealist Ren Margaret divê tabloya xwe ya bi navê La Corde Sensible de awrên li ser girekî ku li ber qedeha şampanyayê ya kristal hatiye tesvîrkirin dike. Tablo heta sala 1909-dan li Belçikayê di nav koleksiyoneke mezinde bû. Li hêladin ev tablo yek ji mezintirîn tabloyên Margaret'te ne. Piştî hatina Trump ev cara yekem e ku duwarê hunerê de müzayede tê kirin. Ji ber vê dihat meraq kirin bi hatina Trump bandor li ser vê piyaseyê kiriye anna. Zêdeyî ji sedî nodî firotan çêbû û ev tişt jî kêfa berpirsyarên Kristîzê anî. Li gor berpirsyarê civata hunera nûdem û empresyonîst ya li Kristîz Londonê di her du beşan de jî ji sedî 45 firotan çêbûye û ev tişt jî diyar dike ku piyase aniha gelekî ewleye. Heşte û nehemîn xelatên akademiyê şeva yekşemê hat belavkirin. Xelata fîlmê herî baş bi ewil bê hemdî çû fîlmê La La Land-ê yê dawî diyar bû ku xelat bo fîlmê Moonlight-ê hatiye dayîn vê carê Oscar bi rastî jî reş bû. Jimmy Kimmel-ê komedyen bi axaftinekê merasîm da destpêkirin û di axaftina xwe de gelek henekên li dijî Donald Trump girin. Bar xelat gelek hatin rexnekirin ji ber ku lîstikvan û derhênerên xelat girtine piranî kesên spî bûn.
Filma herî baş bu filma Moonlight'e ya derhenerê reşik Barry Jenkins. Filma Moonlight'e xelatê li stikvanê mêr û yê jin yê herî baş wergirt. Filma derhener Damien Chazelle La La Land'e ji xelata bi derhenerê herî baş di nav de 6 xelat girtin. Xelata filma bi zimanê biyanî ya herî baş çû filma firoşande ya Asgar Ferhadî. Lê Ferhadî merasim boykot kir û beşdar nebû. Belê temaşevanên hêja û bu gelek caran em di nav nûçeyên xwe yê çandî nûçeyên Asgar Ferhadî didin. Vê carê jî filma Asgar Ferhadî, Seller, Oscar hilgirt û ew bû cara duyemîn ku Asgar Ferhadî xwedî Oscarê derdikeve. Lê mixabin Asgar Ferhadî vê yekê şermezar dike û neçû Amerika'ya jiber biryara Donald Trump ya ku hemvalatiyen valatin Müslümanan hatiye qadaha kirin jibo Amerika'ya kerem bikin em lebin eri. Beri bi filmi xoye binave Separation ango jihav vaqatine Oscar wergirti bu Ferhadî. Li merasime li ser nave Ferhadî xalatawi nederye D.A.I. wergirt. Nedarî bi eslê xwe Îraniye û rêvebertiya programa Marsê ya NASA-yê jî kiriye. Û piştî Nedarî xelat wergirt, wî nameya ku Ferhadî amade kiribû xwend. Name wisa ye. Ez lêborînê dixwazim ku ez îro nebware me. Ji ber ku ez rêzê ji hemwelatiyên welatên misilmanî ji DEA-yê hatina mehrûmkirin digrim, ez nehatime merasîmê. Ev bêrêziyeke li dijî van mirovan e û tevgereke dij mirovahî ye. Kes nikare cihanê wek em û dijminên me bike du cihan. Ev tenê bihaneyeke ji bo ku garibin êrişî welatên din bikin û bi wan re şer bikin. Dema ev êriş çê dibin, li wan welatên ku êriş lê hatine kirin, demokrasî û mafên mirovan bi paş ve diçe. Derhêner dikarin kameraya xwe ji bo helandina pêş biryarên di derbarê civatên cuda yên li ser cihanê bikarbînin. Dikarin empatiyeke di navbera em û ewê de çê bikin. Îro ji her tiştî zêdetir pêdiviya me bi vê heye. Piştî vê biryara Ferhadî, şaredarê Londonê Sadık Xan ji bo ku piştgiriya derhênerê Îranî bike, got ewê filmê wî li derve û bêpere were nîşandan. Filmê Ferhadî li meydana Trafalgar ya Londonê hat nîşandan. Nêzî 10,000 kes tevlî vê nîşandanê bû. Ferhadî beşdarî vê nîşandanê jî nebû. Û videoyek jiwan reşand û tê de wisa got. Ew hêvî dike ku ev protestoya li dijî qedexeya gerê ew ê berdewam bike û mezin bibe. Belê temaşevanên hêja kurta hefte bi dawî bû heta hefteyek din li xwe baş binêrin şev baş. Kurta hefte qediya hay ji xwe hebin şev baş.